Silav êvar baş hevan no çend ûçeyê ku me amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi taybetî yekbûna artêşa Tirkiye û ya Sûriye gelekî mühim e di rojevê de ye. Heta niha me behsa yekbûna artêşa Sûriye ya bi qesedê re dikir lê em dibînin ku rewş guheriye dewleta Tirkiye zû ket nava tevgerê niha plan projeyekê çêkiriye ji bo perwerdehiya artêşa Sûriye ji bo teknolojiya wan bi pêş bixe ji bo askerên Sûriye di perwerdê re derbas bike bigîne asteya artêşekê profesyonel. Yani peymanekê hatiye imzêkirin di navbera Wezîrê Parastinê ê Sûriyê û Wezîrê Parastinê ê Tirkiyeyê. Li gorî vê peymanê êdî her du artêş hem mesela sînor de hem mesela ewrekariyê de êdî wê bi hev re hereket bikin, bi hev re û tejîzatê xwe û malzemeyê xwe eskerî bi pêş bixin. Yani dibin yek bi hev re kar dikin. Îja di vê rewşê de rewşa qesedê wê çi dibe di rapora amedêkarî di rapora Amerîkayê de min ji we re qismekî pêşkêş kiribû piştî nîvroyê. Ez hema têm yani rapora Amerîkayê de jî êdî tê gotin ku qesedê wê serbixwe tev bigere hem pêdivî Amerîkayê pê heye û hem jî divan şert û mercan de îdî divan şertan de ku artêşa Tirkiye bi artêşa Sûriye re bûye yek nemümkün e ku qesedê tev li wê artêşê bibe. Yani ew artêşa ku bi temamî dibin kontrola dewleta Tirkiyeyê de ye qesedê çawa dikare tê de jî bigire. Yani wê demê qesedê heta tev li wê artêşa Sûriye dibe bila tev li artêşa Tirkiye bibe temam bihere. Yani wê demê mesele safî dibe. Yani rewşên em tê dane hinekî tevlihe ve. Aqil nagire, mantık nagire, em ber vê ku derê ve diçin. Statûya Rojavayê Kurdistanê eger neyên askirin qesedê wê çawa be, eger were askirin qesedê bawekî otomatîk wê bibe artêşa rêveberiya xweser. Ew her tiştî dikare çareser bike. Niha tişta ku li pêşiya me ye, tişta ku divê em bi qada navnetewî bi acîlen bidin qebûlkirin, statûya xweser ya Rojavayê Kurdistanê ye. Navî çi dibe bila bibe? Federasyon, otonomî, xweserî, nîv dewlet yan jî kanton, konfederasyon ne mesele ye. Tenê statûyekê hebe, statûyeke îdarî, herema wî kifş be, erka wî kifş be, statûya wî kifş be, paytexta wî kifş be, serokwezîrtî hebe, meclîsek hebe, helbijartin hebe, tamamen di nava rêveberiya xweser de li dervey Sûriyê. Ji ber ku di nava Sûriyê de êdî divan rewşan da nemimkün e. Yani artêşa Tirkiye û Sûriye wextê tev li hev be, yani çawa me dikare daxil bibe. Hevan no, ez dixwazim bînim bîra we. Îşev saet di 21 de mîvanê min Zekî Özmen e. Zekî Özmen nivîskarekî me ye, rojnamevan e. Di diyarnameyê de maqaleyê wî pir balkêş hene, bi taybetî li ser Almanya spor e. Ez dixwazim îşev hûn jî werin em bi hev re jê pirsan bikin ka Almanya dewletekî çawa ye, çawa dewleta Almanyê karî ji nava kavilên xwe dîsa ji nû ve geş bibe dewleta herî dewlemend a cîhanê. Almanya çawa rabû serpiya? Di şerê yekem ê cîhanê de, di şerê duyem ê cîhanê de, di her du şeran de jî têk çû. Tişt kevir li ser kevir nema. Hemî dewlemendiyê xwe ji dest da. Navî wî di qada navnetewî de xirab bû. Artêşa xwe bi temamî wan de kir, artêşa wî ceza girt. Almanyaya wêran çawa karî ji nû ve geş bibe, mezin bibe, fabrîqa li ser fabrîqeyan ve bike, erebeyên herî bi marka ên xwedî îtîbar ji Almanya derketin. Hem jî hema piştî şerê duyemî yê cîhanê ku temamî hilweşiya bû. Almanya çawa bû dewletekî ew xwest xwedî dîsîplîn. Li Almanya nüfusa Almanya çi qas ye? A hêjmara biyaniyan çi qas ye? Kesên koçber tên wê de ye. Çima hemî koçberên dünyayê berê xwe didin Almanya? Tekîlî Almanya bi Kurdan re çi ye? Tonkî pirsê me hene, hûn jî werin em pirsê xwe bikin di derbarê Almanyê de. Ka Almanya ji Ewropê ve deriyê xwe vedike ji Kurdan re? Kurdên Iraqê, ên Başûrê Kurdistanê, ê Rojava, ê Bakur, Êzidiyên Kurd gelo ew ê karibin divan şert û mercan de werin Almanyê hem mafê penaberiyê yan jî mafê xebatê şertê jiyana li Almanyê çi ye? Hemî em ê ji Zekî Özmen bipirsin ji bîr nekin îşev saet 21 de baş e. Hevan no
Burhan Erdem kengê tu bê tutkî mîvan hema tu kengê bixwazî. Tu kengê bixwazî ez dikarim Burhan davet bikim. Baş e? Hela pêşiya mîşev temaşekin. Burhan sibê jî dibe, du sibê jî dibe, hefta pêşiya me jî dibe. Dibe ez pê re baxifim. Yani ay heva acayip germ e. Li cem we çi we nizanim ama li cem me eşke saliyekî pir ecêb heye. Her der zuhat be. Barankê me û germayiyekî pir ecêb heye. Mirovan tirsîne heqeten. Hevan ez hema dest pê bikim ji wara tiştê ku mamade kirine pêşkêş bikim. Me gotiye AKP destanî ser neh şaredariyan. Ev neh şaredarî çi ne? Çawa AKP destaniye serê. Heta niha birêya Qayyum desta danê serê, niha êdî dest pê kiriye birêya şantajê, birêya gef û tehdîtê desta tîne ser şaredariyan. Niha ez hema pêşî wî ji were pêşkêş bikim. Îja jêra futwayekê dîtine. Mesela diçe cem şaredarekî wisa tehdîteke helale ew şaredar eger malbata wî di nava kar û xebatên aborî da be şîrketê wan hebin dewlemend bin gef li wan dixwe eger tu li gorî dilê me tev negerî em dest datînin ser hemî şîrketê we perê we ser da jî em we sûcbar dikin da vejin hepsê birayê te xwişka te malbata te hemî dikevin hepsê ji ber gendeliyê. AKP pêşî bi wan gendelî dide kirin paşê jî wan dixe xefîkê. Veya şaredariyekî ne? Gelek şaredariyan wisa dikin. İja em binêrin neh şaredarî ji ku derê hatine. Şaredariya bajarê mezin a Aydînê Seroka wê Özlem Çerçîoğlu tevê hey şaredarê din tevlî AKP bûn. Di merasîma salvegera 24 ya damezrandina AKP'de neh şaredarî derbasî AKP bûn. Serokkomarê Tirkiye Serokê Giştî AKP Recep Tayyip Erdoğan beşdarê wê merasimê bû. Roket ez dibêjim roket hûn bêje rozet. Rozet muavakir ama hakikaten jî weke roket e. Binêrin devê min rast got yani. Roket e li demokrasiya Tirkiye. Özlem Çerçioğlu ku ji CHP îstifa kir derbasî AKP bû got eger îro li ser min hin îdia hebin bila wan eşkere bikin. İddia çi ne? İddiayê ku min got mesela. Bixwe jî ez ji darizandinê netirsiyam eniya me pak e serê me bilind e. Özlem Hanım, Çerçioğlu îro ragihandibû ku ji CHP îstifa kiriye bawekî fermî tevlî AKP biye. Yani tê mantık digire ku jinek CHP'yî seküler, laîk li gorî kültûra CHP mezin bû be. Çawa dikare vegere nava AKP ku bi salan li hember wî tê kuşiyaye. Mantık nagire ne? Yani ne mümkün e. Yani tu çi cem AKP ji bo çi? Hergala AKP ku pêşniyaz dike süper e. Süper e yani. Yani menfaatin aborî tırs tünebetê de tu çi cem AKP mesela. İja ji ber vê yekê em hema sibê hetê were basa ehlaq etik dikin ya. Tune cem bana tune. Özlem Çerçioğlu dibêje wekî ku min berê xizmeta Aydinê dikir ji nav pê ve jî ez ê dibin sîwana serokkomarê xwe bi rêz de zêdetir xizmetê bajarê xwe Aydinê bikim. Eger îro li ser min hin îddiayê hebin bila werin eşkere bikin ez ji darizandinê natirsim eniya me pakê serê min bilind e pirsgirêkin ku ez jiya me ji aliyê ehlaqê siyasî ve guncaw nabînim li eger pêwîst bibe ez ê yek bi yek eşkere bikim. Yekane derdê min ew e ku ez xizmeta welatê xwe bikim ê bajarê xwe Aydinê bikim ji navopê ve ez ê bi were dibin sîwana serokkomarê xwe bi rêz de xizmetê bidomînim hezar û yek cara ji xwe re dubarê kiriye. Serokkomarê min parêzgeha Aydinê heremekê erdhejê ya pîleya yekem e ji navopê ve ez dixwazim bi piştgiriya we dest bi seferberiya veguherîna bajarê xwe bikim ji navopê ve li ser xêrê ve. Recep Tayyip Erdoğan piştî axaftina xwe rozet bi neh şaredaran vekirin daxuyanî da Tayyip Erdoğan binêrin çi dibêje em malbata AKP ve beşdariya nû mezintir bûn em ji hemû hevalê xwe yên ku tevlê me bûne ji wan re dibêjin hûn bi xêr hatin em bi we hemiyan dilgermin em we hembêz dikin dibêje Tayyip Erdoğan. Van demên dawiyê dihate axaftin ku Çerçioğlu ji partiya xwe îstifa bike tevlî AKP bibe
Serokê CHP Özgür Özel û her wiha CHP bertekên tund nîşanê vê canekê dabûn Çerçioğlu hatibû îdiakirin ku eger tevlî AKP bibe soza rizgarkirina şîrketa malbatê li Çerçioğlu'yê hatiye dayîn. Yani mesele şirketê ne, aboriyê ne. AKP wê destaniye ser hemiya. Belkî jî destaniye serê haya me jê tune. Hatibû îdiakirin ku piştî navê Çerçioğlu'yê de lêpirsîna Azînê İhsan Axtaş de derbasbiye şantaj lê hatiye kirin ku ev lêpirsîn ji bo lêpirsîna şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê jî bûye hincet. Kîjan şaredar tevlî AKP bûne îro di merasîma salvegera 24 ya damezrandina AKP'de neh şaredarî derbasbûn navê wan em ji wara bibêjin. Hevan ev neh şaredarî jî bi aynî ava ye. Yani diçin gef, şantaj, tehdit wan dikin. Yani çima ev bi exlaqiye hûn li derekî dibin namzet dibin sîwana partiyekî de ne hûn dibin sîwana CHP'de yan jî Dem Parti'de hûn têne hilbijartin. Êdî millet dengê xwe tenê nadete dide partiya te jî. İnsanê ku ji te hez neke jî dengê xwe didete çünkü tu di aynî partiyê wî de yî. Wextê millet bizanibiye ku tu ji AKP tevlî bû dengê xwe nedidate te. Ji ber vê yekê ev diziya îradê ye. Yani tu ne mecburî tabii ki heta dawiya pêvajoyê di partiya xwe de bimînî. Tu dikarî bawekî serbixwaz jî xebatê bikî ama tu nikarî derbasî partiyekî de bibî. Yani ev neetik e. Hevan ez hema bidomînim şaredarên din ji wara bêjim Özlem Çerçioğlu me gotibû ji Aydinê, Mustafa İberiya Arıkan ew jî ji Aydinê ye, navçeya Sok e. Ew jî CHP ye. Yeni Pazara Aydın'ı Malik Ercan ew jî CHP ye. Sultan Hisar'a Aydın'ı Osman Yıldırım Kaya ye. Binêrin yek, du, du, sî, çar heb ji bajar û navçeyên Aydınê ne. Êdî çi hatiye serê Aydınê ya nizanim. Şehit Kamil Dilokî Umut Yılmaz CHP, Altınova Yalova Yasemin Fazlacaş CHP, Yalvaça İsparta'yı Mustafa Koda ev jî İYİ Parti'ye, Yeşiltepe Aksaray İsmail Akpınar İYİ Parti'ye, Bozkurt'a Kastamonu ev jî Muammer Yaneke serbuxa bû derbasî AKP biye. Hevalê hêja mesela AKP ev e. Niha ez behsa meseleyên ev ê bikim. Hûn zanin serokê nif Şênû li Başûrê Kurdistanê hat binçavkirin sebebî wî em nizanin tenê hin îdia hene. Hin kes dibêjin meseleyek ne siyasî ye, hin kes dibêjin siyasî ye. Ew bi xwe îdia dike ku siyasî ye, sebebî wî dibêje heyetekî çavdêr çûye serdana wî ka em binêrin şahediya heyetê çi ye. Ez ji hema jara bixwînim. Nif Şênû rêxistinekê nû ye li Başûrê Kurdistanê piranî ciwan tê de cihê digirin. Di hilbijartinên dawî de rêjeyekê xweş ya dengan jî bi dest xistibû. Hatta tevgera siyasiya Kurd derdorên Partiya Karkerê Kurdistanê jî dibêjim qey destek dabûnê. Tiştekî wisa tê bîra min. Em behsa Şahswar Abdulwahîd dikin. Baş e? Serokê tevgera newey nû. Desteya serbuxeya mafê mirovan ya Herêma Kurdistanê hûrgilî detayên serdana serokê tevgera nif Şênû Şahswar Abdulwahîd eşkere kir. Destê ragihand ku Şahswar Abdulwahîd di wê baweriyê de ye ku doza wî siyasî ye. Pêwendiya wê bi nêzîkbûna hilbijartinên parlamentoya Iraqê re heye. Şandeyekê desteya serbuxe bi seroketiya Doktor Munaya çû serdana Şahswar Abdulwahîd nêzîkî 20 deqe pêre hevîtin pêkanî. Şahswar Abdulwahîd gotiye ev gilî yani ev doza ku li hember me hatiye vekirin sala 2019 li ser me hatiye sûcbar kirin. Ez bi wê tême sûcbar kirin sala 2019. Ya mesele ne îro ye. Çima radibin tam di vê demê de bi cih tînin. Doz 2019 ye. Sedema wê nêzîkbûna hilbijartinên parlamentoya Iraqê ye. Niha hin îdia hene li hemberî wî dibêje ew hêjmara telefonê ya ku tê gotin gef pê hatiye xwarin neya min e. Ya aliyekî ewlehî siyasî yê Süleymaniyê ye, ciyê min ê mayînê heye, ciyê min ê ofîsa min heye, li Süleymaniyê ciyê min kifşe, diyar e, ez xwe ve naşêrim. Çima beriya 6 salan ez nebirim lêpirsînê, çima niha têne min dibin. Ma ez direvim?
ev bandora hilbijartinên li Iraqê dibêje Şahswar Abdulwahid. Di derbarê muameleya hêzên ewlehiyê de jî gotiye ka wextê ku ew kirin bin çavan heqaret lê kirin, şîddet lê kirin, nekirin çi dibêje hevalên min ên polîs hatin alîkarî dan min, rêzê li min girtin, tu pirsgirêka min bi wan re tune ye, pir normal meşiya. Muhsîn her wiha eşkere kir ku awayê desteserkirinê tundî tê de tune ye, şîddetê de tune ye, yani razî ye ji rewşê. Revebirê polîsê Silêmaniyê jî ji wan re ragihandiye, wan kelepçe ji bo wî bi kar neaniye. Du efser ji bo parastina wî li gel wî bûne. Yani mesele ev e. Niha êdî biryar ew e roja 24 vê mehê yani meha tebaxê rûniştineke dadgehê çêbibe ji bo dozê. Êdî em binêrin ew ê beraat bike, serbest were berdan yan neyê berdan, ew ê were berdan. Tiştekî wisa ez bar nakim. Tiştekî pir mühîm hebe. Ji kerema xwe re weşanê ve acîbîn hevan lo dibêje Pîr Hevok talîmata wî ye ji we re. Talîmat dide. Malatya ve Pîr Hevok yoldaş her hebî. Hevan lo rast dibêje bibin abone, bibin endam em hinek pêş bixin nava xelkê de bila rûyê me reş nebe. Baş e? Ama dîsa jî heqeten ji we re spas dikim di nava hemî kanalên Tirkî û Kurdî û Erebî de ku ez temaşe dikim normal, mesela ew qas televizyon hene, gelek hevalên me televizyon vekirine. Navê wan nizanim yani tonkî televizyon vekirine. Li ser weşana YouTube'ê. Îja di her yekî de 15-20 heb dixebitin, tonkî bütçê wan hene. Ama dikin nakin hejmara temaşevarên wan nagêje 5000. Ême heqeten mala we ava eleqeyekî pir baş heye. Ême hema vîdeoyê me nakevin bindin hezarî. Vîdeoyê me roj bi roj zêdetir dibin, endamê me zêdetir dibin. Vaya hemî ez zanim bandora hezkirina we a ji bo kurmanciyê, Kurdiyê û tabî kî awayê xebata me jî nexirab e. Em jî agahiyên pêwîst ditin we yani şîrovê me jî bandor lê dike yani qeyne ez dibêjim. Pir nexirab e. Mîvanên ku ez tînim, hevalên ku ez bi wan re dixebitim hinek bala we dikişîne. Baş e. Ez hema bidomînim hevan no. Ez hêvî dikim ya tabî ez benda pêşniyazê we me jî. Armanca min ew e ji vê derê bi Kurdiyê herî xweş, zelal, şeffaf xîtabê we bikim. Hezkirina ji bo Kurdî zêdetir bikim di nava civaka me de. Me çi gotibû Niha ez behsa wê peymanê bikim. Peymana ecêb ya di navbera Yaşar Güler dewleta Tirkiye û artêşa Sûriyê Wezîrê Parastinê yê dewleta Tirkiye Yaşar Güler doh bi heftayê xwe yê Sûriyê û şandeya pê re ceviye. Di navbera her du welatan de peymana lihevkirinê ya şewir û perwerdeyiyê ya hevpar hate îmzêkirin. Yani êdî peyman heye hat îmzêkirin. Armanca wê peymanê xurtkirina pêwendî tekîliyên leşkerî yên di navbera her du welatan de ye. Li gorî Ajansa Fermî ya Sûriyê Sanayê Armanca peymana hevkariya berfireh ya ku hatî îmzêkirin pêşxistina artêşa Sûriyeyê, modernîzekirina sazî û avahiya wê ye. Peyman ji xwe re dike hedef armanc artêşa Sûriyê li gorî standartê navnetewî were perwerdekirin, amedehiya wê ya operasyonel were xurtkirin. Gavên ku di çarçoveya peymanê de bêne avêtin jî ev in. Dewleta Tirkiye ji artêşa Sûriyê çi hêvî dike? Çima bi temamî xwe dide ber perwerdehiya artêşa Sûriyê. Du artêş wextê ku ketin nava vê hevkariyê, xebatê xwe yê perwerderiyê kirin yek, mesele temam e. Mesele temam e. Cî qesedê li vê derê de tune. Na. Artêşa Tirkiye artêşek sondxwarî yani dijminekî sondxarî ê milletê Kurd e. Yani kesekî nikare bikeve şüphê. Artêşa Tirkiye 100 sal e li hember milletê Kurd ecayîb tê dikoşe.
hemî hebûna xwe da. Mesela bifikirin hevalno di destpêka sed salê de ez hema zêde dirêj nakim. Di destpêka sed salê de mesela Dêrsimê hebû. Dêrsim hinek cuda bû ji Tirkiyeyê. Qismek pir biçûk xweserî li wê derê hebû. Xwe li gorî xwe îdare dikir, îtaat nedikir zêde ji dewleta Tirkiye re. Dewleta Tirkiye mesela îro tabii ev asteyekê mezin e ya ku li Sûriye em tê dane. Normal dewleta Tirkiye neçû bi Seyid Reza re yan jî bi serokên din ê wê derê re bi êl û eşîrên Elewî re ê Dêrsimiya re neciviya. Fikra wan negirt. Dîrek operasyonekê bi navê Tunceli avêt ser wan bû sebebê kuştina 70,000 însanî. Tabii wê demê nemîna niha bû. Çavê dünya alemê li ser şerê duyemiyê cîhanê bû. Herkes meşgûl bû bi şerê xwe re. Dewleta Tirkiye ev meşgûliyeta cîhanê ya di derheqê şer de ji xwe re kir ewk weke mertal bi kar anî û êrişê ser Dêrsimê kir qira wan anî. Êşekî pir mezin. Yani basa çi dikim? Dikarîbû hevdîtinekî pêk baniya Dêrsimê daxilê xwe bikira, wan însan îqna bikira. Em raporên Seyid Reza jî zanin. Çawa dibêje ya em serî ranakin, dere we, serhildan tune ye, îsyan tune ye li vê derê. Tiştekî wisa tune ye. Yani ew artêş. Artêşa ku îro bi dewleta Sûriye re îmze kiriye eynî artêş e. Pêncî sal e li hember ciwanên Kurdan tê dikoşe. Artêşa ku êriş bir ser Fermandar Nûreddîn Sofî ev e. Artêşa ku êriş kir ser hemî qîmetê Kurda ev e. Welhasil îcab nake ez dirêj bikim hûn hemî tiştî dizanin. Ew artêş îro bi artêşa Sûriye re bûye yek hevû de perwerde dikin. Îja Kurd çawa dikarin entegrê vê artêşê bin em nizanin. Aqilê min disekine di van rewşan de. Belkî jî em ne eskerin lew me em jê fehm nakin nizanim. Ez hema zû bi zû ji we re dixwînim. Gavên ku di çarçoveya peymanê de wê bên avêtin ev in guhertina personelên leşkerî. Ji bo zêdekirina amedekariya operasyonel pêşxistina xebata hevpar ew ê tevlî qursên perwerdeya taybet ên dualî bibin. Perwerdeya pisporiyê. Duwarên tekoşîna li dijî terorê de, duwarê paxişkirina mayînan de, parastina sîber, endezeriya eskerî, lojîstîk, operasyonên antîparêziyê wê bernameyên li gorî standartên navnetewî bêne meşandin. Alîkariya teknîkî heye dewleta Tirkiye wê piştgirî bide artêşa Sûriye ji bo piştgiriya modernîzekirina sîstemên leşkerî, pêkhateyên rêxistinî, quwet şiyanên fermandariyê wê personelên pispor bêne wezîfedar kirin. Ev peyman wê bibe alîkar da ku personelên artêşa Sûriye bawekî profesyonel li gorî standartên navnetewî bêne perwerde kirin. Çima ew qasa perwerdeyî? Medyaya Tirkiye çi dibêje? Belkî jî ya herî rast medya Tirkiye dibêje cara yekem e. Bi vê peymanê re çav li rêyê ku li dijî Qesedê, li dijî Rojavayê Kurdistanê operasyonên hevpariyên ewlekariyê werin amadekirin, werin pêşxistin û ji bo parastina sînoran zêdetir xebat werin meşand. Yani sînorên di navbera Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê zêdetir werin kontrol kirin û li hember Qesedê Rojavayê Kurdistanê operasyon amade dikin. Dewleta Tirkiye niha li hember dunya alemê pir baweyekê vêkirî êdî nikare tevlî operasyonên li hember Rojavayê Kurdistanê bibe. Pir vêkirî nikare. Ji ber ku kiriye serê xwe ew ê Rojavayê Kurdistanê têk bibe, bi alîkariya çeteyên xwe yên Sumo
Suriye Özgür Ordusu bu çizikum bu navivi çar pêj mehan hewldan tek bibin Rojavayê Kurdistanê lê nekarîn gavekî jî pêş de biçin. Li min biçî hinekî pêş de hatin, li min biçî jî peyman çêbû heta Firatê. Ama dewleta Tirkiye êdî nekarî bikeve Rojavayê Kurdistanê. Ew jê re bû derd, jê re bû kul. Niha çi dike? Berên dîplomatîk danûstandinê hewl dide qesedê tune bike, pergala Rojavayê Kurdistanê tune bike, herkes vegere beriya 2011'dan. Herkes vegere weke dewra Esad. Yani Kurdistan heye ama bê pergale. Heye ama bê îradeye. Heye ama xwe kontrol nake. Rojava heye ama di destê artêşa Sûriyê de ye. Rojava wê hebe ama di destê hikûmeta Sûriyê de be. Kurd? Na. Memurê Kurd? Na. Ne mesele ye. Tamam. Baş e. Em ê çawa bin? Hûn nizanin bi xwe birêve bibin. Hûn nizanim çi ne? Zeka we têrê nake. Ew Erebên kevneperest wê werin we birêve bibin. Çima? Ev daxwaza Hakan Fidan û dewleta Tirkiye ye. Daxwaza Tayyip Erdogan e. Baş e. Em ê çawa bikin? Wala hûn zanin. Yan hûn ê werin kuştin, yan xwîn wê bavê çokê, yan hûn ê teslîmê artêşa Sûriyê bibin, hûn ê Rojavayê Kurdistanê belav bikin. Mesele hemî ev e. Tiştekî din tune ye. Binêrin. Min ez naxwazim bikevin dubarê. Îro min rapora Pentagonê xwend ji waran e piştî nîvrê. Di rapora Pentagonê de pir bawekî vekirî tê gotin. Me çima xwest qesede daxilê nava artêşa Sûriyê bibe, ji bo em gef û tehdîtê dewleta Tirkiye li ser herêmê hinekî kêm bikin. Xuyaya dewleta Tirkiye zorê dide ser Amerîkayê. Alîkariya xwe bibire. Qesedê belav bike. Em êrişê Rojava bikin. Yani niha her tişt ev e. Îjar tehdît ji ber vê serê her tiştî dewleta Tirkiye. Bila kes ranebe çîrokên nû nenivîsîne di derbarê Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê de tekîliya me Tirkiye ra wana pir ewin. Pir medixin zorê hevan da. Pir medixin zorê. Îjar wextê bû tiştek ku min dixwest ez bibêjim ew e. Yani wextê birên dîplomatîk axaftinê bû gihîştin hedefa xwe qesede belav kirin Rojava bê îrade ma temam problem tune wê demê xwe narije. Ama lê çênebe artêşa Sûriyê anha amade dikin profesyonel ew ê hin behaneyan hincetan bibînin dîtina behaneyan de Hakan Fidan pir meşhûr e ew êrişê Rojava bikin. Mesela tê bîra we dengê Hakan Fidan heye dibêje pir hêsan e dibe ez em weke Tirkiye êrişê Rojavayê Kurdistanê bikin. Dibe em ê çend mirovê xwe bişînin aliyê din yê sînor, em ê çend bombeyan bavêjin ser axa Tirkiye û dibe temam e ji bo me. Êdî dunya jî ji me re dengê xwe nake dibe em ê lê ixin. Mesela. Vaha gotinê Hakan Fidanê hemî ispat bûye. Ez fehm nakim yani mirov çawa aqwasa dikare kîndar be, aqwasa dijmin be. Ji bo wî aqilê mirova disekine hevano. Niha ez hema vê êvarê ji ber ku bername min heye, bername saet 21 de ye. Ez ê bi Zekî Özmen re behsa Almanyayê bikim taybetî. Ji kerema xwe re ji bîr nekin werin. Em bernameyekî pir geş û xurt birêve bibin. Li Idlibê teqînekî mezin çêbû birîndar hene. Ew nûçeyekî piştî nîvrê ket ajansan medyaya fermiya Sûriye ragihand ku teqînekî parêzgeha Idlibê ya li bakurê Rojavayê vî welatê hejandiye di encamê de 2 kes mirin 4 kes birîndar bûne. Şahidan ji ajansa Fransayê re ragihandine ku wan li herêmên Rojavayê navenda parêzgehê dengê teqînê bihîstine ka em binêrin çi dibêjin dengê teqîna mezin bû ama li ku derê çima hatiye kes nizane. Baregeha çekan biye, dronek li asîman biye, ew cî ku hatiye teqandin baregehên cî ku çeklê hatine komkirin ew baregeh biye. Ama İsraîlê teqandiye kî teqandiye em nizanin. Dawiya mehaborî jî rezeke teqîn pêk hatibû li Idlibê 12 kes miribûn bi qasî 7 kes birîndar bibûn. Ev jî tiştekî bi vî şeklî ye hevano. Yani rapora Amerîka mij were xwendiye ji bo ye naxwazim dubarê bikim pir mihîm e.
bi vê raporê re dibe ku siyaseta Amerîkayê ya di derbarê Rojavayê Kurdistanê de biguhere. Çawa diguhere ber bi ku diguhere em nizanin ama dibe ku di demên pêşme de li Netanyahû bijî di meha îlonê de dibe ku statûya Rojavayê Kurdistanê were naskirin. Eger Kurd bikaribin bi rêyên dîplomatîk dünya alemê îqna bikin, ez viya bi îddia dibêjim. Eger Kurd bikaribin bi argümantên xwe bi gefên dewleta Tirkiye rewşê îzah bikin bibêjin, binêrin. Mantıqa me ya modern, laîk, seküler, pêşketî, tekoşîna me ya li Daişê hûn hemî dizanin dünya aleme nas dike. Bi vê rewşa ku em tê dane, îmkana ku em karibin bi van çeteyan re li hev bikin bibin artêşekî heye tune ye. Em dayîne ser masaya Netanyahûyê bûye. Ew ê ji me re bibêjin rast e tune ye. Çünkü hûn di raporê xwe de dibêjin, mesela rapora dawî Amerîka mühîm e, tê de dibêje ev însanên di nava artêşa Sûriyê ji terorîstan pêkite. Qismekî terorîstên bermayiyên Daişî û rêxistinê din ku min navê wan ji we re gotibû, di nava Hetêşê de kombûne, Elqaîdê jî di nav de. Ji ber vê yekê nemimkün e. Di ser de jî em ê ji dünya alemê re bibêjin ew dewleta ku 100 sal hewl dide me bikuje em çawa pê re bibin yek, em çawa sînorê xwe rabikin. Em divê dibin parastinê de bin. Ji bo vê yekê jî ji me re statû lazim e. Ji me re pêşeroj lazim e, ji me re garantî lazim e, ji me re parastina esmanî lazim e. Dibe firîna balafirên dewleta Tirkiye li ser asîmanên Rojavayê Kurdistanê were qedexekirin. Wana hemî mühîm in. Tecrübê me ê Kurdan hene beriya niha aynî tişt li Başûrê Kurdistanê hate kirin hevanî. Çêbû. Ji ber vê ez dibêjim eger merov xebatekê xurt ya dîplomatîk bide dest pê kirin, merov dikare statûya Rojava bide naskirin. Ez emînim. Bawer dikim merov dikare. Ez xatir ji we dixwazim saet di 21 de hemû heval ji kerema xwe re werin vê derê em bi hev re Zekî Özmen pêşwazî bikin, em jê pirsan bipirsin û ew jî xebatê xwe yê di diyarnamê de ji me re bas bike, xebatê xwe yê li Almanya. Yek jî mesela entegrasyonê ez ê hinek jê pirsim ka mesele çi ye? Hakikaten entegrasyon çawa ku em fehm dikin wisa ye yan entegrasyon çawa ku dewleta Tirkiye dereqê Kurdan da difikire wisa ye? Eger we tiştekî nenivîsîbê ez xatir ji we bixwazim hevalna. Hûn here hebin. Resul Doğan mala te ava. Hûn pir camêrin, hûn pir canikin. Ya gotina canik ez cana bikartînim hin hevalê me ê botanî hene dibêjin canik nexweş e. Canik dikeve çarçoveya heqaretê. Ya canik ji ciwan tê. Ciwanik, ciwan jinik yani. Yani hanım efendi, madam, duyu manada. Yani tu tiştekî ez heqaret nabînim. Gayet normal e. Yani ez dikarim ser Twitterê vekim. Tu zanî hevalê Emîn. Ez ser Twitterê vedikim hemî hevalê min ê ser YouTubeê wextê biçin ser Twitterê mana wî tune. Wê demê em bibin kanala Twitterê. Heyf e. Ji ber vê dixwazim hemî hevalên were ser YouTubeê. Çünkü armanca min ne pêşxistina Twitterê ye. Ez dixwazim kanala me bi pêş keve ya YouTubeê. Dixwazim heval ji min heqîqeten me fehm bikin. Çünkü Twitter tijî insanin tê de pir ode vedikin. Yani pir kêfa min naye ji wan cûreyê odê re. Wala me fehm nekir. He, tamam. De baş e xatirê we saet di 21 de em Zekî Özmen pêşwazî dikin ez dixwazim hûn pir qelebalix li vê derê bin her hebin mala we ava. Yek ji we jî li vê derê be ji bo min pir qîmet e heqeten. Yani soz didim we rojekî weşana min yek hevalekî we jî li min temaşekê kesekî tune be jî ez ê weşana xwe dîsa bi aynî performansê bidomînim heta dawî. Yani ez ê tiştekî wenda nekim ji performansa xwe ji vê hêz û heyecana xwe. Mala we ava her hebin.